Ev rû keysê duê bîye mamosta Bedel ser her ser madê du xirabkarîna salat tohmeta wî ew bî. Me tîma parêzera baştir dît ku em biryara veguhastina keysê wî ji vekolînê bo ketinê temîz bikîn. Çunku em ne razî ne ser hindê belge têra hindê nakin her bibit keys li ser bêt kirin. Me nerazîbûna xwe li ser de ma temîz kirî. Ev rû keys hat duaxistin ji ber heta ku encamê temîzê bizivirin ve. Di va du sê roje de em çaverê dikin dadgeha temîzê ku li dadgeha her dadgeha dok dê biryarê ser dit wekû temîz sîfetê temîzê em çaverê dikin va du roje yan dê nerazîbûna me wergirit û dê keysê daxistin yan jî dê careka dî berdewam bi ser keys rojeka dî dê bo denan em dê berdewamiyê pê dê. Eger dîtina me heke xwendineke yasayî bû bikirin hîç pestaneke îdarî siyasî ser nebit em çaverê dikin yasa bi yasayî Mamosta Bedel bêt azadkirin. Umêd Hacî û Dilşad Guherzî mamosta her du kêd mayîn. Her du jî li bingehên helana gunehbarî ya ku peywendî wekû yasa peywendî bi binkeyî ve nîne çunke ev karê polîsê ye. Her du kê li wêrê ne û bendê wan jî her du made du îtîsalat e. Girtina Umêdî wekû Umêd ku cara sî ye. Her bi hîç rengekê mebadê û binemayet yasayî nînin. Dilşadî jî tohmayî hatî çêkirin ser hindê ku made du îtîsalat e.